Derbarê peyama berî demekê ya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî derbarê rewşa niha ya Herêma Kurdistanê ku xwe ji çend xalan vedigirt û behsa vê rewşê dike ew rewşa niha ya Herêma Kurdistanê tê de derbas dibîtin. Min mêvanek heye Birêz Arif Ruşdî Şêwermendê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan ku li studiyê mêvanê me ye. Birêz Ruşdî tu bi xêr hatî. Spas bi we. Destpêkê têrwanîn û vexwandina we çi ye ji bo vê peyama Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ku beriya demekê belav kiribû? Sereta bi divêt ez amajê bi wê çendê bidim, ev peyame peyamekî sengîn û berpirsiyarane ye û li dîf dîtina min diviya pêştir ev peyame hatba pexşkirin çunke ew kewdanê di evro Hikûmeta Herêma Kurdistanê tê radborîtin, wisa dixwazitin ew rêgirî û ew tengaviyê heyn di rêka hikûmdariyê de zîtir bêne çareserkirin. Karê hikûmetê jiyana xelkê ye. Çênabitin ew jiyan bête şêlîkirin û yan girift bo dirustkirin. Li peyama xwe de cenabê Serokê Hikûmetê Gelek bi hêminî axiftiye. Belku daxwaz kiriye ji wan layenên siyasî ew ê ku beşdar li hikûmeta Herêma Kurdistanê di vê kabîneyê de berpirsane heltûkeftê bikin. Ew layene ser binemayek karnameyeke rêketîne. Eger her layenekî siyasî dîd û boçûniyet xwe hebin di wê karnameyê de hene. Hikûmet yan serokê hikûmetê nehatiye destê hîç wezîrekê girtibitin ke erkê xwe li dîf wê karnameyê cêbecê nekit. Madem ev kare hatiye kirin ez bêjim destkarîkirina karnameyê ji layenê siyasî ve tiştekî ne durist e. Baş e. Sedem çi ne yaxud sebeb çi ye ku Yekêtiya Niştimaniya Kurdistanê gihandiye vî asteyî? Di demekê de ku şirîkê rasteqîne weke te gotî beşekê sereke ji pêkînana hikûmetê. Baweriya min ew hizbe dika daneke ne tendurist daye nav xwe. Ew kêşên nav wê hizbê de wekiriye ke bibên wê tengijî berf dervê xwe virêkin. Her çend e ev pêngave pêngavekî serkeftî nabitin, ya zerûr ew e ew bi xwe bîrê li xwe bikeneve û çaresera giriftê di xwe bikin da ku tenduristtir bêne meydana karê siyasî. Bes rêgirîkirin li karê hikûmetê li deverekê ke beşeke yasayî ye ji Herêma Kurdistanê karekî yekcar neyasayî ye û nedurist e û zerera wê bo xelkê devera Silêmaniyê û dewrûberê wê ye. Baş e. Kak Arif, eger wekû rojnamenûsek, wekû bêlayenek sehkeyne vê peyama Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê beriya niha jî min vexwend. Yanî hel destpêka wê ew pênc xalên ku amaje pê kirîn. Yanî naveroka wê ya min jin peyameka nerm e. Aşikrakirina rastiyan e, heqîqetek e ji bo wî gelî, ew gelê ku li perlemanê sînd li beramberî wan xwarî, sîn li beramberî perlemanê xwarî, sîn li hember xwedayê xwe xwarî ku dê rastgo bîtin li hember gelê xwe. Hink weke Partî Demokratî Kurdistan bi zerûriyet zaniye ev peyame ku belav bîtin. Zerûret e, wek min îşaret pê dayî diviya pêştir jî ev peyame hebitin. Çunke çend veşartina kêşe û girifta bête kirin, hind ew girifte dê kûrtir bin û dê alûztir bin. We peyama Serokê Hikûmetê li cihê xwe daye û wesa dixwazitin hemî layenên siyasî bi nirx binirxînin û hevkariya Serokê Hikûmetê û kabîna hikûmetê bin û ew kêşêt wan heyîn. Eger kêşe hebit, cihê wê kêşê diyar e. Encûmenê Wezîran e. Ez bar nakim hîç wextekê Serokê Hikûmetê rêgirî kirbitin li nûnerê layenekê siyasî eger kêşe hebin behs nekin û ew kêşe di li wê rê ne çareserkirin ne ku derveyî hikûmetê. Eger kêşek siyasî ye ew meseleyekî dî ye, şên gel hizbê siyasî baxivin. Kak Arif, Yanî eger bi heqîqet yanî bi rastî behsî babetê bikeyn yeketiyê çi ji partî dixwazîtin yan çi ji hikûmetê dixwazîtin ku heta niha ya diyar nebîtin bo xelkî? Wellahî gelek sualek cihê xwe de ye. Em gelek li wê bi heyret bînîn. Em nizanim çi dixwazin. Bîra min têtin serdemekê behsa mesela neftê hate kirin. Hêj wexto ez li gel yekîtiyê. Kak Îmad Ehmed cêgirê serokwezîran bû û endamê heyeta bazarkirina neftê û derhênana neftê bû. Gelek cara ev hevala da gazidaş kak Îmadê kir wela em çi nizanîn û yan em nizanin çawa tê te kirîn û ji te û te firotin. Rojekê kak Îmad komelek dosya ve hate nav komîna serkirdayetiyê got ka were biraderîne kîj endamê mekteb siyasî nezanê de care ev tişt nedeye ber destê wan e. Yanî got em hemî tiştî zanîn û hemî me me hay lê heye û me agadarê sekreterê giştî kiriye û hemû kombûna de me behs kiriye. Ez bawer nakim tiştek hebit li nav hikûmetê de ji wê hizbê veşartî bit. Ji eger ewanê meremek dî heye ez hez dikim meselen bên li kombûnekê siyasî de gel partî, gel serokayetê herêmê, gel serokayetê hikûmetê ve meselê behs bikin. Baş e. Peyama serokê hikûmetê weke me got peyama yanî ragihandina rastiyan bû, heqîqetan bû. Hinek heqîqet hebûn lewaneyê xelkekê nezanîba taybet li Silêmanî, li Germiyan, li Raperîn, li Raniye. Ev peyama serokê hikûmetê wê karîgeriyê li ser kombûnên partî û yeketî biketin ku her du layanan digot van nizîkane em dê kom bîn. Eger biraderê di yekîtiyê meqseda wan çareserkirin girft bit lazim we bikin ke ev kombûne zîtir bête kirin. Nek bibite meselen arîşekî dî. Çunke çi tê beyanê de nîne ku meselen birîndarkirinek hebitin bo layenekê siyasî. Belku daxwazê ji wan layena diket ew ê beşdar di hikûmetê de hikûmranin nebine opozîsyon. Harîkar bin û li ser esasê wê karnama wan dariştî rêkkeftîn kar bikin. Wek min gotî her pêngavekî rêgirî bo karê di hikûmetê bête kirin zerera wê bo xelkê Kurdistanê ye. Nûke boçî te xelkê Silêmaniyê tengav e? Wek ku dibêjin wela Silêmanî hatiye ablûqeda tiştekî gelekî ne di rê de ye. Em dê çawa miletê xwe ablûqedîn? Belku ew rêgiriya siyasî ya li hikûmetê tête kirin ew sebebê wan girifta ye ku xelkê Silêmaniyê destê de dinalînin. Hizba siyasî heqê wê nîne ew biçitin dam û dezgehê di hikûmetê bi rê ve bidin. Heqê wê nîne ew biçin dergehê sinûrî mesela kontrol bikitin. Heqê wê nîne ew biçin dahatê hikûmetê heta bipişkinitin. Çimkû dezgehê çavdêriyê teyîn ew şûla wan ew e. Ew daxwazê tîmê yeketiyê ku hatîne kirin li kombînê Encûmena Wezarî de hatiye çareserkirin ke gotin bila desthilat şor bine ve hatine şorkirin. Gotin bila dahat la merkezî bit hemû welê hate kirin. Bes başe boçî hizb biçit dewrê hikmetê bibînit. Kêşe di vêrê de her wextekê destê hizbê ji kar û barê di hikmetê dîr ket ew arîşê di ev rû em behs dikin namînin. Baş e, wekî di kurdewarî de dibêjitin yê min bo min û yê te ji dê xwe. Yanî ev e wekî wî babetê lê hatiye ku li Silêmaniyê dibêjite partî yê min bo min û yê te jî dê xwe. Kewate belavkirina wan rastiyane, van heqîqetane di peyama Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê de yanî ji vir şûnda ji vê rihê ve têrwanîna hewlatiyên Silêmaniyê yan yên Germiyan û Raperînî ji li hember hikûmetê dê têrwanîneka dîke bîtin. Heta niha xubnek hebû yanî tiştekî veşartî hebû ma ne? Ew tişt dihate zanîn nik xelkê Silêmaniyê jî. Bes wekû dibêjin li gumanekê dabîn ne ku tiştekê dî. Ew gumane ji nika nema. Nûke ew gumane nema. Boçî dibêjim heq bî ev peyame ji berî nûke hat belavkirin. Da ku hîç gumanek dirust nebitin. We xelkê Silêmanî li dî vê peyamê nûke dê gehete heqîqetê ke kêşe û nalîna wan ji destê girifta ne hikûmetê Herêma Kurdistanê ye. Belku ew layenê siyasiyê ye ew ê rêgiriyê li hikûmetê dikitin. Ez daxwaz dikim ji wê hizbê û ji hemî hizbên siyasiyên me, ew di beşdar û ew di opozîsyon jî, berjewendiya miletê me pêş hemî berjewendiya bêxin. Eger wan giriftek siyasî heye gel layenên siyasî çareser kin. Eger wan giriftekî navxwe heye çareser navxweyî lik wan e. Nebne rêgir berdev kar û kiryarên hikûmetê. Mercên Yekêtî çi ne ji bo ku digel partî dabiniştin beriya niha? Yanî hindek dengo hebû, hindek zanyariyên nefermî hebûne ku Yekêtî mercên danayî bo partî. Heta ev mercên me cêbecê nekin em digel ewe dananîşin. Ez bawerim yek ji wan mercan jî daxistina dosyeya hewkar cav bûe. Mercê dîke çi ne ku Yekêtiyê welê kiriye, asî kiriye, bi zehmet kiriye ku digel Partî Demokratî Kurdistan danenîşîtin ji bo çareserkirina van kêşeyên ku niha cenabê te behs diketin. Ew mercê tu wan daxwaz kirîn hemiyê cêbecê bûyîn. Bawer nakim çi mercek hebitin, ji enzameke di xeyalê wan de mercek dî hebit ew tiştekî dî ye. Mesela tîrorkirina Hawkarcav ev meselekî yasayî ye. Meseleyeke xelkê tê de hatî kuştin. We dîp de. Wekû peyamê de hatî hîç layenekî siyasî tometbar nekiriye, belku navê hindek kesa hatiye wek tometbar. We nûke jî ev peyame û ji berî hingê jî daxwaz kiriye eger wan bivêt bila wan tometbara teslîmî dadgahê bikin. Paşê lijneyekê hevbeş, nûneratiya dezgehê wê sinorê jî, geliyê hikûmetê, belku layenê siyasî jî çi navxweyî bit yan derveyî bit, beşdar bin da ku pêdaçûneyek li wê lêkolînê bête kirin. Ev e yanî hîç gumanekê nahêlitin eger ewane meremek dî nebit. Yanî serokê hikûmetê daviyê vî babete îna. Ev babete nayête xeleqkirin. Ev babete bila rê daş nayête birin. Divêtin rêrewa xwe ya rastyeqîne ya yasayî werbigrîtin. Ma ne? Belê wisa ye. Zor baş e. Li her cihek dî bitin lazim ev babete bête saxkirine be. Bête saxkirin. Çi nabit xelk bête kuştin û bêje wela qey dî nakin. Yekêtiya xwe beşdar e di Rêxirawa International Sosyalista Nêvdewletî. Ma ne? Yanî eger divêt ev xwe bergîriyê ji van Dosyane biketin ji bo nerîna giştî rabigihînitin ji bo cîhanê rabigihînin ji bo wan hizbên ku beşdar in digel yeketî di rêxrawê de. Lawê min, êk ji prensîpêt sosyal enternasyonal ew e dadperwerî ye û serbixweya dadga ye. Yanî ev bi xwe ladaneke ji prensîpekê giringê rêxraweke nêvdewletî ke ew layene endam e tê de. Ev dê gelek serkevit ne ku ser mustewayê Herêma Kurdistanê belku ser mustewayê wê rêxrawê jî wê dinyayê jî e. Lewma zerûr e ev ev pirse bête yeklakirin alê yaseyê be. Tu gelek li Silêmaniyê bûyî. Belê. Şarezayeka baş te li Silêmanî heye û li xelkê Silêmanî û dewrûberê wê wan e. Çaverê çi dike ji Silêmaniyê? Çaverê hin dikim eger ew layenê siyasî kenûke berpirs e ji birêvebirina wî bajarî baştir bîr xwe neketebe û pêngavên neduristê xwe çareser neketin heta rêjeyekî mezin dê pişta xwe dine wê hizbê. Di nizîk de yan dûr? Li her întixabateke nêzîk ez bawer dikim dê ew netîce diyar bit. Birêz Arif Ruşdî, Şêwermendê Mekteba Siyasî ya Partî Demokratî Kurdistan gelekî spas ku tu li stûdyê digel me dabûyî. Spas bo we jî.